بیرخستن ji bo duran kalkan. Beşe yekem. Yek ji rêberên PKK duran kalkan bi kotnavê Abbas di roja 15 mijdara 2020 da beşdarî tîviya bi navê Medya Nûçe ya girêdayî PKK bû di derbarê Rojavê de nirxandin dikirin. Ji bo kesên ku dîrok û cîhana siyasetê nizanin, bûyerên ku ji hêla duran kalkan bi hatî destnîşan kirin, dibe ku pir mantiqî û xuya bikin. Lê rastî ji gotinên duran kalkan pir cuda ye. Ji bo vê me xwest em di çend mijaran da hindek rastiyên bînin bîra duran kalkan. Ya yekî, gelo bi rastî hêzên ku dixwazin PKK tasfiye bikin hene, çeka herî mezin ku PKK bi salan li dijî girsaya xwe û kadroyên xwe bi kar tîne, gotina dixwazin me tasfiye bikine. Çawa ku di hemî rejimên totalîter de peyva dijminên derve tê bikaranîn, PKK jî wekî wan rejiman hewl dide ku xebatkar û girsaya xwe li ser vê têgihê motîve bike. Duran kalkan jî di axaftina xwe da heman teoriya komployê hemêskir û wiha got. Nexşeyek heye ku dixwaze PKK were tasfiyekirin. Em dikarin jî re bêjin plangeriyê ji bo tasfiyekirina me heye. Vê plangeriya hevpar de Amerîka, Tirkiye û PDK têda cî digirin. Bi salan e PKK hewl dide ku Kurdan bike dijminê Amerîka bi gelemperî dijminê hemû Ewropa. Ji ber vê yekê PKK dixwaze Kurdan bê tifaka navdewletî bihêle. û heman dem dixwaze têgihiştinekê wisa çê bike ku ji derveyî we her çar dewletan dagirker hilbijartinekê Kurdan tune ye. Li aliyê din ew bi teoriya komployê siyasetekê mexdûriyetê dimeşîne. Lêbelê ya rast ev e ku li rojhilata navîn kes naxwaze PKK biqede. Ger em hin bûyeran bînin bîra duran kalkan, heke PKK bixwaze xwe hilweşîne jî yekem dewleta ku li dijî derbikeve dîsa dê Tirkiye bixwe be. Türkiye hêzeke ku herî zêde naxwaze PKK hilweşe. Ger ku PKK bixwaze xwe hilweşîne jî, Tirkiye yekem welata ku nahêle PKK xwe hilweşîne. Ji ber ku hebûna PKK derfeta dide dewleta Tirk û mudaxaleya Başûr û Rojavayê Kurdistanê bike. Di vî walî da em dikarin şengalê mînak jî nîşan bidin. Wekê din, dewleta Tirkiye bi riya PKK dixwaze Kurdan kontrol bike. PKK rêxistinekê ku Kurdan re dibêje netewperweriya Kurd tiştekê pir metirsîdar e. PKK li dijî netewperweriya Kurd e. Dewletxwaziya Kurdan wekî komploya navdewletî ya dijî Kurdan binav dike. PKK netewperweriya Kurd astengî dike. Serokê PKK Abdullah Öcalan di destê dewleta Tirk de ye. Kengî ku dewlet bixwaze ew bi saya Abdullah Öcalan PKK dikişîne ser xeta pêwîst. Türkiye bi hêjeta PKK daxwazên demokrasiyê li hundirê Tirkiyê de tepeser dike. Hêzên gerîlayên PKK niha li Bakurê Kurdistanê hema li asta tunebûnê de ne. Tu çalakiyên PKK li tu bajarekî Tirkiye tinin. Heya niha yek wezîr serbazekî mezin an jî parêzgarek nehatiye kuştinê. PKK ji bo Tirkiye ne tehdît e. Dewlet ji vê rastiyê baş dizane. Heman dem hemû rêberên PKK dibêjin em naxwazin dewleta Tirkiye hilweşînin. Artêşa wê tune bikin. Türkiye welatekî ji hemûyan bêtir ji hebûna PKK destkeftên mezin peyda dike. Bi rastî em dizanin ku Tirkiye dibêje semyanê serekiyê PKK ezin. Ger NATO biryara tasfiyekirina PKK bide jî yê destpêkê dijî vê biryarê derbikeve wê Tirkiye be. Ma bi rastî Amerîka nikare PKK tasfiye bike. PKK ji salên 1980 vir de emperyalîzmê wekî dijminê Kurdan nîşan dide. Li gorî PKK cîhana rojava û hêzên siyasî her gav dixwast PKK tasfiye bike. NATO li dijî PKK komplo pêk aniye. Ewropa dixwast PKK biqetîne. Lê Abdullah Öcalan bi hostatî hemû komployên emperyalîstan têk birin. Duran kalkan da axaftina xwe da kala wan dijminên emperyalîst kir û got. Amerîka dixwast me biqetîne. Lê me planên we vala dirêxist û hemî şikand. Kesek ku siyaseta cîhanê tê bige, dizane ku heke saziyên wekî Amerîka û NATO bixwaze PKK biqetîne, ew dikarin di demeke Kurd da biqetînin. Gotinekê din wekî ku tê gotin. PKK nerêxistinekê ku pergala siyasiya cîhangiriyê bikarî dijberî bike. Ti kesê nexwastiye ku PKK biqetîne. Gava ku PKK zêde nêzîkî Îranê dibe, dewletên yekbûyî. Dema ku pir nêzîkî Tirkiyê jî dibe, ji dewleta Îranê zelle dixwe. Amerîka tu cara nexwastiye PKK biqete. Mînak, heke Amerîka di sala 1990 nihan de Abdullah Öcalan tune kiriba, wê niha PKK tune ba. Rastiya operasyona ser sînora artêşa Tirk ya 28 Şubat'a 2008 de pir cuda ye. Artêşa Tirk wekî operasyona Başûr, PKK jî wekî berxwedan
plana zapê binav dike. Xwedî rastiyekê pir cuda ye. Di sekinandina wê operasyona Tirkan de du hêzên serekê hebûn. Ya yekem Amerîka bû, ya duyemîn Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bû. Ku ço xeta Şeradizê û Bamernê û gel seferber kir û pêşiya hêzên Tirka girtin. Amerîka li pişt deriyên girtî ultimatonekê da ku operasyona dewleta Tirkiye rawestîne û leşker vekişîne. Wezîrê Parasînê yê Amerîka Robert Gates vê bûyerî bi berfirehî di pirtûka xwe ya dûtî de vedike. Li şazayê kanûna 2007 di nava Sinûrê Başîrê Kurdistanê da êrişên hewayî yên balafirên Tirka dike û heya niha çi serkirdeyên PKK nekirine armanc. Ji ber ku Amerîka û İsraîl istixbaratên rast nedane Tirkiye û ew naxwazin serkirdeyên PKK werin kuştin. Hêzên Amerîka û NATO yên ku heta Qasım Süleymanî û Ebûbekir Bexdadî kuştî dikarin endamên damezrênerên PKK jî keşif bikin û bêxine bin teqîbê de. Amerîka li ser sê serkirdeyên PKK Cemîl Bayix, Murat Qarayılan û Duran Kalkan pere terxan kirin û 5 milyon dolar wekî xelat bidin kesên ku agahdarî didin wan. PKK ji bo vê yekê mexdûriyetek mezin da nîşandan. Lêberê di şêşî Çiriya Paşiyê ya 2018 de dema ku ev xelat hatî ragihandin, Duran Kalkan li Rojava konferansên karmedan li dar dixist. Di vê herêmên bin parasına Amerîkada li Remelan bû. Wekî din Duran Kalkan bi helîkopterek Amerîka çû Rojava. Gelo ma pedeke dixwaze PKK biqedîne. Û heke mirov rastiyê bibêje PKK ji sala 1983 vir da li ser bingeha hebûna pedekê jiyaye. Têkiliyên pedekê û PKK mijarek nirxandin û dîrokî ye. Em li vir li ser vê yekê nîqaş nakin. Lê yê PKK sala 2000 da ji destê îlan û yenekê xilas kirî pedek hebû. Dîsa sala 2008 de ew ji operasyona Tirkan ya Zapê rizgar kirî dîsa pedekê bû. Pedekê qet rêyên dabînkirina lojîstikî û rêyên hatin û çoyînê yê rêyên rêveberiya asteng nekiriye. Ew niha jî dikare ew nanê ku li Zapê û garê tê xwarin jî qut bike. Lê wisa nekir. Di gelek mijarên ku em naxwazin li vir binivîsînin ango tehammula ji bo PKK hatiye kirin heye. Dema ku PKK êrişî li ser pedekê dike jî lê dîsa jî pedekê bersiv nadetê û êrîş nake. Duran Kalkan van tiştan hemûya baş dizane. Ev iddiayên bi bêngeh yên Kalkan dibêje li dijî PKK komplo û plangeriyekî tasfiyê heye. Me jî xwaz bînin bîravî ku tiştekî wisa tune ye.